Piştî ku me pêxember ji va re şiyandin, êdî miletê wa çi kir? Biya wa kiran nû şeytan çi anî serê wa? Fezeyyene lehumuş-şeytanu a'malehum, Şeytan emelê wa ji wa re wilo xemiland, ji wa re xweşik da nîşandan, emelê wa yî pîs wilo ji wa re xweşik kir, xemiland, lomanê înkar kirin û pêxemberê xwe li virê qulimandin. Ma muşrikê niha jî şeytan wî emelê wa li ber çavê wa xweşik nake. Mesela dibê çi? Dibê ozgurluk, demokrasî, edalet, însan heqlerî. Ez ji te re bêjim. Bêlayîqlik, komunîzm, eşitlik, hurriyet, serbestî, azadî, ozgurluk, eşitlik, qadin heqlerî, homoseksuel heqlerî, nizam çi heqlerî. Mesela wele bê heq. Yanî wê fehşatiyê Di bin navê ozgurlikê de, di bin navê eşitlik û wekhevî û azadiyê de tiştê xwe yî fehş û çepel û qirêj û genî hemû dikine wê ambalaja eşitlikê. Rast e wextê ku ana navê eşitlikê wilo tiştekî xweş e. Wekhevî. Navê ozgurlikê, navê azadiyê wilo ambalajeke xweşik e. Lê di nava wê ozgurlikê de çi diheye? Yanî bila her kes ozgur bê. Yanî pîrek ozgur bê, bi ser û dilê xwe bê. Bizewicê, nezewicê, sevgiliyê wê hebê, zinayê bikê, nekê. Te dît em ne namûsa kesî ne. Yanî ne ji mêrê xwe tenê re ne. Pîrek bila ozgur bê. Mêrê wê hebê jî zilamê ku keyfa wê jê re hat bila bi wî zilamî re rabê û rûnê heta derengê şevê pê re bigerê li mala wî bê eynî weke jin û mêra ozgur a. Kîjan qiyafet xwest, kîjan cilê tazî û rût xwestin bila li xwe bikê. Herê pavyonê, herê dîskotê, herê Pîlajê, sevgiliyê wê hebê nebê, kurik û keçik bi hev re ozgur in. Mezin di navê di bin etîketa ozgurtiyê de, di bin ambalaja ozgurtiyê wekheviyê eşitlikê de her heramiyê pîs û çepal hene. Pê tine kirin. Dibê ozgurlik? Ê tamam ozgurlik. Ê na xwe deynê te li min in ez deynê te nadime te. Ê ez ozgur im, ez bidim nedim esil ez im. Ê ez ê derkevime trafîqê. Ê bila na xwe ez ozgur bim. Ez quralê trafîqê nayênime cih. Yaw ez ozgur im. Çima tu trafîqê de nahêlî ez ê ozgurlikê bikim? Dera ku park dibê parka yasaqa ez pa ereba xwe li wê dê park bikim çima ceza didine min? Xiz sınırî, radar heye ez derbas bikim çima ceza didine min? Çima ne ozgur im? Yaw di trafîqê de, di cadeyê de, di nava bajêr de çima ne ozgur im? Lê di nava helalî û heramî û sînorê Xwedê de tu dibê tu ozgur î. Dewletê dinyayê gava el ber qanûnê wan rabim çima ozgurlikê nadine min? Lê dibê deka em ê li ber qanûnê Xwedê em ê ozgur bin. Yanî heramê Xwedê em ê bikin. Emr û fermanê Xwedê em nayêne cem ozgur in. Em çi qiyafetê li xwe bikin, em çi bikin, tîcareta me helal bê, heram bê, faîz hebê, zina, îçkî, qumar, fahşatî, çepelî hemû dibê ozgur. Wilo çênabê. Mezina şeytan bi navê va tişta laîqliq, demokrasî, komunîzm, mesela dibê komunîzm çi ya? Dibê wilo eşîtlik tê de heya, sermaye wilo ji her kesî re weke hev eşît. Ya wazî zengîn im wê malê min ji bistênê wê li xelkê belav bikin, her kes weke hev. Na, ev ne eşîtlik e, ev zulm e. Xwedê Teala tiştekî wilo negotiye. Malê min ji min bistênê û bidê hineke dî. Qîma de tê ku malê tişte bistên û bidine min. Ha zikat, zikat di îslamê de heye tê zikata malê xwe bidê û xilas. Ji zikatê pê ve tiştekî dî tu ne mecbûr e tu bidê. Ê ji xwe zikat tenê gava her zengînî zikata malê xwe derxist ji xwe êdî feqîr namênin. Haydî niha jî şeytan bi navê laîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê, Wilo ji wan re xweşik dike ku êdî înkara vê Quranê dikin û êdî qanûna Xwedê radikin û red dikin û ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Fehuwe weliyuhum el-yewm. Îro di dinyayê de serok û mezinê wan e şeytan e. Şeytan serokê wan e. Welehum ezabun elîmun û ji wan re ezab êdî roja qiyametê ezabekî dijwar, ezabekî bi êş ji wan re heye. Wa ma enzelna aleykel kitaba ya Muhammed ev kîtab me ji te re nazil nekiriya îlla ji bo wî filan tiştî. Îlla ji bo vî tiştî me ji te re nazil kiriya. Litubeyyine lehum ji bo ku tu ji însanan re bidê famkirin, tu şîrove bikê, tu beyan bikê ellezî ixtelefû fîhî wa tiştê ku tê de ketine îxtîlafê de di derheqê dîn de Tişta ku di derheqê dînê Îslamê, qanûn û nîzam û şerîeta Îslamê tişta ku ketine îxtîlafê de, deqine tu wî tiştî ji wan re beyan bikê, tu wa jev safî bikê, tu bibê hakim û hekem di navbera wan de. Û we huden, me ev Quran şiyandiye deqine bibê hîdayet û rênîşan û rêber û rêzan. Weka nevîgasyon, bibe nevîgasyon ji wan re. Wa rehmeten lî qewmin yu'mînûn û qewmekî ku îmanê pê bênê deqene ji wan re bibe rehm. Naxwe ev Quran ji hemû kesî re nabe rehm. Yê ku îmanê pê nênê jî nabe sebebê rehmê. Yê ku îmanê pê bênê rehm li wan tê kirin. Yê ku îmanê pê newênê rehm li wan nayê kirin. Xwedê Teala rehma xwe li muşrika, li kafira, li yehûdiya, li filaha, li mecûsiya, li êzîdiya, li werhasil ji xênî mislimana, ji xênî bawermenda ê ku îman û baweriyê bi vê dînê Xuda û Îslamê ku newênin, Xwedê Teala rehmê li wan nake. Rehm li kê heya? Li bawermenda, li ehlê îmanê, li muslimana tenê heya. Hala gava min wilo dibêjî dî li zora hinek kafira diçê, li zora hinek însana diçin. Ya dibê çawa? Mana xwe Xuda Xudayê muslimana tenê ma ne Xudayê kafira jî ya. Ya Xudayê kafira yanî mezinê wa jî ya. Xudê wa çêkiriya. Îdî ne goyê rehmê li wa bikê. Xwedê wa çêkiriye lê gava neyartiyê bi Xwedê re bikin wê çima Xwedê rehma xwe li wa bike? Neyartiya bi Xwedê re dikin, neyartiya pêxemberê Xwedê re dikin, dînê Xwedê, qanûna Xwedê qebûl nakin, şerîeta Xwedê qebûl nakin, neyartiyê pê re dikin, înkara wî dikin, dibe cenet û cehenem nîna û dibe dekayê dî bila Xwedê rehmê ji me bike. Ê na xwe ana di dewletekê de dewletek vatandaşê wê belkî 100 milyon vatandaşê wê heye. Miletekî ku li ber wê dewletê rabê, bajarek ev bajarê henê li ber wê dewleta xwe rabû. Ê ev miletê vî bajarî jî ê wê dewletê ya. Hingî dewlet çima qenciyê û merhemet û şefqetê li wan nake? Çima wê dewlet bi hemû qeweta xwe û ordiya xwe û eskerê xwe û sîlahê xwe û bi hemû şideta xwe wê bi ser wan wê herê? Ê bê ma em jî ne vatandaşê te ne. Temam tu vatandaşê min î lê tu li ber min rabûyî. Ê gava te li ber min rabê, ez şefqetê ji te re çênakim, ji min re teslîm bibe, ew dewlet wê ji te re bêje, Ey vatandaşê min, ji min re teslîm bibe, li ber min neraba, qanûn û nîzamê min qebûl bike, ez ê şefqet û merhemetê ez ê li te jî bikim. Ez ê qenciya li te jî bikim. Lê wexta ku tu li ber min rabê, ez jî ez ê ez ê te teror înan bikim, ez ê te bikujim. Ne no. Ê yaw kafir jî, muşrik jî li ber Xwedê dirabin. Li ber Xuda serî dirakin î wê Xwedê çilo rehmê li wan bikê. Ji xwe dîsa Xuda Xudayekî camêr e, Rehman e, li vê dinyayê dîsa rehmê li wan dikê. Rehman yanî li vê dinyayê biya wî jî nakin, îtaat û teslîmiyetê jî jê re nakin, qanûn û nîzama wî qebûl jî nakin, neyartiyê jî bi Xwedê re dikin dîsa Xwe Teala li vê dinyayê rehma xwe li wan dike. Yanî nîmetê xwe, qenciyê xwe li wan dike. Lê îdî roja qiyametê Xwe Teala rehma xwe li wan nake, wan nake cenetê de, ji wan razî nabe. Mînakeke din em bidin. Ana zilamek hebe, duh kurê wî hene, duh keçê wî hene. Ev zilam bavê hemû zarwê xwe ye. Duh keçê wî û duh kurê wî hene. Bavê her bîsta ye. Lê di nav va zarwê wî de hinek kur û keçê wî hene a di emrê wî de ne, ji xebera wî dernakevin, jê re qenc in, dilê bavê xwe nahêlin, dilê dê û bavê xwe nahêlin. Yanî her tim ji bavê xwe re qenc in. Û hinek zarwê wî dî hene li erza wî didin, henekê xwe pê dikin û lê didin, qelbê wî dişikênin, wî re hesiz dikin, wî adiz dikin, bêhna wî teng dikin, eziyetê û zulmê wî şkencê li wî bavê xwe dikin. Ew bav wê ji wa zarwê xwe re gelo yê merhemet û şefqetê bike? Wê hecwa zarwê xwe yî zalim û pîs wê bike? Na. Êdî naxwe me bê. Yê bê ma em jî ne kurê te na. Ma tu ne bavê me hemûa yî. De heydê malê xwe bide me hemûa. Hej me hemûa weke hevdû bika. Ya ew bav yê bê temam ez bavê we hemûa ma. Hûn hemû ji min in. Erê ez bavê we hemûa ma. Lê evê ha ji min re ji qenca ez ê hej wî kim ez ê malê xwe bidimê de hûn ji min re naqencin. Hûn qelbê min dihêlin, hûn erza min didin, hûn biya min nakin, hûn ji xebera min derdikevin, hûn eziyetê li min dikin. Ê ez jî ez malê xwe nadime wan. Ê ya tiştekî wilo ne wilo zêde yanî yanî ecêb a. Yanî em bi xwe jî eynî wî tiştî em wilo dikin. Êdî bê wela kafir çima naçine cenetê? Çima tu dibê kafir naçine cenetê? Ya Rebbê alemê divê Qur'ana xwe de dibê cenet ya min e. Yê ku îmanê bi min neyênê, baweriyê bi min neyênê, qanûna min qebûl neke ez ê wî bibim cehenemê de. Dibê na na wela ez îmanê jî bi te nayênim de ka bila min bike cenetê de. Yê ka wilo çê bê na xwe kurê te yê bê ez hej te jî nakim, ez biya te jî nakim ey bavo de ka hej min jî bika û mal û milkê xwe û serweta xwe bide min jî. Yê bê nadibe te. Eynî wilo belê.